شێوەرمەندیە وڵاتیە نەتەوەیی ئەمریکی ڕاگەهاند گۆ ئەمریکاوەی بەردەوام بە دە فشارên xwe de li ser hevpeymanên xwe yên Ewropî ji bo wergirtina welatiyên xwe yên ku tevlî Daişê bûbûn û nihal cem çekdarên pedê girtîne. Şêwirmendiya Welahiya Netewî Amerîkî John Bolton di hevdîtineke televizyonî de li gelê kanala CBS diyar kir got rewşa 800 heta 1000 çekdarên Daişê yên ku girtîne li cem pedê li Bakurê Sûriyê cihê fikara Amerîkaya. Bolton balkişan ser gotina Trumpê di heyvaborî de li ser pîwîstiya wergirtina Brîtanya û Almanya û hindek welatên Ewropî ji çekdarên xwe re yan jî wê neçar bibin got wan çekdaran serbest berdin. Bolton eşkere kir got eger wan welatan ew çekdar li xwe negirtin, eger heye got Amerîka wan çekdaran siza bide. Lê ew ne gelekî razî ne bi vê yekê got binêrîna wan pîwîst e welatên wan çekdaran vê berpirsyaretiye li xwe bigirin. Bolton serbar kir û got Encûmena Pîrên Amerîkî û Serokê Amerîka behsa veguhestina hindek çekdarên Daişê yên pilebilind ji bo zindana Guantanamo li Iraqê yê ku sala 2008 ve yek girtî jî li xwe negirtiye. Beriya demekê hikûmeta Iraqê ragihand got wan 13 çekdarên Daişê yên xwedan regeznameya Frensî ji çekdarên pedê wergirtin. Hevdemî gotinên Serokê Frensî Emmanuel Macron bi egera sizadana wan çekdaran li ser xaka Iraqê. Ev yek tê di demekê de got welatên Brîtanya û Almanya û Belçîka û Denîmark ragihandin got ew welatiyên xwe yên ku tevlî Daişê bûbûn wernagirin got bi gotina wan ew kes metirsîne li ser ewlehiya welatê wan.